Hêzên pkk li ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê kom dibin. Nûçeyeke girîng ji ser sînor, li çiyayên serkêş ên sînorê Rojhilat û Başûrê Kurdistanê tevgerên nedît û bi guman diqewimin. Pirs ev e, gelo komployeke nû li dijî Rojhilatê Kurdistanê di rê de ye? Lêkolînên taybet ên Darka Mazî rastiyeke tirsiner derxist holê. Pkk bi sedan şervan ji Rojava, Garê û Behdînanê vekêşandine û anîne ser sînorê Îranê. Ne tenê çek, makîneyên mezin ên tunêlkolanê, teqemenî û alavên kûrkirina şikeftan jî li van çiyayan hatine bicihkirin. Ev plan di sê xetên sereke de tê meşandin. Xeta yekem li dora Qendîlê û sînorê rasterastê Îranê. Xeta duyem ji Qendîlê heta Asosa, Pêncîwîn, Helebce û Biyar e. Xeta siyem ji Qendîlê heta Biradost, Çoman, Sîdekan û bilindahiyên Xakurkê. Lê pirsyarên tije guman di tam li vir de dest pê dikin. Ev tunelên ku têne kolandin pir nêzikî noqteyên leşkerî yên Îranê ne. Dengê teqînan çiya dihejîne. Lê Komara Îslamiya Îranê bêdeng e. Îrana ku bajêrên Koyê, Zerguz û Herîrê bombebaran dikirin, çima li ber van tevgerên PKK'ê yên li ser sînor çavên xwe digire? Hêzên ku navê PJAK'ê li xwe kirine, niha li ser riyên sereke yên Mihabad, Sinne, Pîranşar û Merîvanê azadane digerin. Dewleta Tirk jî ku berê digot bila PJAK çeka deyne, niha bêdengiya mirinê hilbijartiye. Gelo ev bêdengî nîşana çi ye? Dîrok xwe dubare dike. Tişta li Rojava hat kirin ku berjewendiyên gelê Kurd ji bo hevkariya li gel Şam û Enqereyê hatin fedakirin. Niha heman senaryo ji bo Rojhilat tê amadekirin. PJAK ne tiştekî din e, maskeya nû ya PKK'ê ye. Şoreşa Azadiyê ya Rojhilatê Kurdistanê nikare bibe qurbana bazarên siyasî yên Abdullah Ocalan û PKK'ya belavbûyî. Bernameya ku îro li ser sînor tê meşandin ne ji bo Kurdekî azad e. Ev rasterast projeya radestkirin û firotina Rojhilatê Kurdistanê ye.